Di bin bengewaziya Encûmena Xwecihî ya girêdayî Encûmena Niştimaniya Kurdî li bajarê Tirbespiyê bi helkefta derbasbûna 35 sal li ser koçbarkirina bavê netewa Kurd Mela Mustafa Barzanî çalakîk hate lidarxistin bi amadebûna partiyên encûmenê, Partiya Yekîtiya Demokrat, PYD, Partiya Yekîtiya Siryan û Rêxistina Demokrata Asûr û hevrêz û tevgerên ciwana û Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanî Rojava. Îro em hatine vir di vê encûmana xwecihî ya bajarê Tirbespiyê ji bo ji bo bîranîna koçbûna Barzaniyê Nemir li hingê serê çiya û şervanê mezin. Xwediyê ramanê, xwediyê ramanê û kurdayetiyê em soz didin weke xwendevan û ciwanê Demokratî Kurdistanê Rojava ku em ser rêça wî bin û rêbazê bişopînin ta roja serkeftinê û azadiyê. Walla rîsala min ji miletê Kurd re û ji siyasiyê Kurda re û bêhtir ji her du encûmana re ku vê bîr anîna rehmetiyê Berzaniyê Nemir bixine mustenedek ji xwe re bixine yekîtîk wextê em bêjin em xerîcê medresa Berzanî ne Berzanî yanî yekîtî yanî serbixwe ya azadî yanî rizgarî ev tev ji medresa Berzanî em pê întîfa bûne û pê bi ilm bûne. Em hêvî ji vî miletê xwe dikin, em hêvî ji vê siyasiyê xwe dikin ku ne heme bîranînek bê em derbas bikin û rojayê tir ku em ê weke xwe ne çareyê de. Em wek Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava em îro gelek kêfxweş in bi vê muşareka me li bîranîna Mela Nemir Mela Mistefa Berzanî. Em dibêjin heker wek xortên ciwan em dibêjin heker qedera jiyanê bû ku te ji nav me bir lê rêbaza te ti carî ji nav me naçê. Ew rêbaza kurdayetiyê ye ku her kesekî kurd cihê xwe tê de dibînê. Em soz didin û ewl didin ku em li ser vê rêbazê ti carî newêne xwar. Ew rêbaza rast e, ew rêbaza kurdayetiyê ye. Wek hûn dibînin temaşevanên hêja îro bîranîna goçbarkirina Mela Mustafa Berzaniyê Nemir bavê netewa Kurd îro tê lidarxistin coşeke mezin ji layê hezkirin vê rêbazê re ê ku soz din û ku ê ser vê rêbazê bidomînin. Dildar Hemo, Al TV, Tirbespî.